Ve, belê. Kak Saman eger ev keyse ewa Şingalê li welatekî Ewropî ba, zêdetir giringî pê nedihat dayîn? Bi lêborîn ve em dibêjin di çerxekî niha de di neteweyên êkbûyî bêjin gereke silametî û asayîşa mirovan yeksan timaşe bike. Taybet li demekê ku grûpên tîrorî eger wekû gefeke bo ser asayîş û silametiya bêjin cîhanê bide naskirin li jêr çaptera hefta Neteweyên Êkbûyî ve ez dibînim di demên borî de jî bêjin komelgehên navdewletî şikeste hîna di parastina netewa Kurd bi giştî eger evroke jî em cînosayda Şingalê bas bikin her çende bêjin Pêngav havêtîne lê di wê astê de nîne. Bi bawera me eger li welatên din ba belkî ew hêvî hebûwa bi leztir pêngav hatiban havêtin. Lê her çend em bi hêvî ne ev tîma hatiye pêkanîn jî her wek mamostan amaje pê kirî ev cara yekê ye eger em Kurdên Êzidî bas bikin ku Kurdên Êzidî bi vê mijarê bikevin ber danûstanên navdewletî tenanet Kurd bi giştî. Lê têbîniya hewa berçav werdigirin eger at û li cografyayeke din ba dîsa dibêjim yanî 2005 an li Darforê dîsan 2000 û bijin keysa Lîbyayê karek zû tê de hat kirin. Bi wê hêviyê ku ev karê hatî kirin 2017 heta ev du sal derbas bûn Ku data hatine wergirtin dawî bihê bi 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 zûtirîn dem û dîsan li jêr çarçovê bijin Neteweyên Êkbûyî bijin Herêma Kurdistanê digel Bexdayê bikevin rêkeftinê û rêkarên yasayî û destûrî çarenivîsa Şengalê û digel navçeyên din ên veqetiyayê ji cografiya Başûrê Kurdistanê Herêma Kurdistanê li ser destên rejêma Beis bi serkirdatiya Sedam Hisên Gorbegor ku xelkê van navça bi rêyên yasayî û destûrî çarenivîsa xwe diyar bikin û dawî car di destûrê û yasayên bijin yasayan silametî û gerentiyên silametiya û aştiya va bijin cografiya Başûrê Kurdistanê bihê nexşekirin. Baş e. Saman Omer, şaraza di warê asayîşa neteweyî de li parêzgeha Duhokê Rwesa Heyder Şeşo, fermandarê Hêzên Parastina Şingalî li Elmanyayê digel me de bûn. Gelekî spas ji bo beşdariya hewe. Vê temaşevan hêja ev ew ji bo romalaka taybet li ser rewşa niha ku Şingal li tê re derbas dibe. Gelekî spas bo temaşekirina we. Her şad bin.